Piştî borîna 10 rojan li ser diyarnemana zaroyeka jiyê wê salek û 6 heyv bi navê Mîna Mêhvan li taxê pêşesazî li senterê bajêrê Duhokê û lêgeriyana berdewam ji layê dezgehên Êminahê ve duhî gencekê jiyê wî 26 sal bi tometa kuştina vê zarokê hate desteserkirin û vî gencî ku xelkê gundê Beraşê ye dan pêdan bi tawana xwe kiriye û her duhî bi şev polîs çûne cihê rêdanê û çend parçeyên laşê Mînayê dîtîne û ji layê xwe ve cîranekê malbata Mînayê dibêjît. Piştî rûdanê bi çend rojeka heman genç li van kulana dihat û çû lê me nedizanî ku ew tawanbar e. Ez spêdê derketim teqrîben nêzîkî saet 10 bû. Kareb jî çû ez jî hatim li vêrê rûniştiye. Li vêrê niştî bû belê ne rojê spêdê. Li vêrê rûniştiye yê kete kenî Bexdete min gotê tu çi dikê li vêrê? Got la ez sabaqê pêlava me ez çime me'rada şol dikem li vêrê. Yê gote min pa ew kiçik nedît min gotê wala heta nû keçi diyare nîne. Eh piştî hingê gote min rabove. Got ev e mirovê di min in ez jê beraşî me. Got ez kurê noza kê me min gote mala te li kîrê ye? Got mala min ya se şarî da fir'e serî. Te zanî. Çû piştî hingê çû dergehê wa quta. Dergehê wa quta babê kiçikê derket. Babê kiçikê derket nizanim çi gotê û hema çû. Hat jor de hat. Ez jî çûm qatayê me hate xwar çûm qatayê çêkem. Her gel me axiv min rastî pîte pê nekir. Mamê Mînayê jî supasiya xelkê Duhokê û dezgehên Êminahiyê diket bo hevkarî û harîkariya wan di gel malbata wî. Bro em supasa hemî xelkê Duhokê dikin. Xaseten ev set Facebooka wan texsînek ya mala wan xira ava û mala mukafhe û asayîş jî ava wan jî texsînek ya bira ezîz. Bira her şeva êkî cîranê me ne texsîn nekir. û asa li merkeza û xesta em me texsînek cîranê me heta çû feqîra mal xwe şit xwe da xwe got bicîge belkî biçîte bin erdekî ve. Nayê texsînek 11 roja were tu tu vê ezabê dayî ma çi Xwedê qebîl ket ev îna. Rêveberê Giştiyê Polîsên Parêzgeha Duhokê jî ragihand, vî tawanbarî dan pêdan kiriye û ku Mîna biriye gundê Beraşê û di avê de xendiqandiye û kelexê wê havêtiye çalekê da. Rastî li duhî spêdê kesek goman lê hebî, goman lê hebû ku evî tawanek kirî. Piştî hatiye desteserkirinê ji layê polîsê nehêlena gunehbariye ve biryara dadwerî ve ku vekolîn li gel vî kesî hate kirinê ev vî kesî dan pêdan kir ku vî ev zaroke ya birî ji derê malê ya birî û ya biriye gundê Beraşê çunkî ew ji xelkê gundê Beraşê ye. Xaniyê li wêrê heyî, rezê li wêrê heyîn ya birî tu xanî ve. Piştî biriye li wê dirikê ya li ber vî kesî jik yê berze bûyî nizanî dê çi li vê zarokê ket. Ev zaroke ya birî di avekê de xendiqandî û piştî xendiqandî û ya avê ji derê xistî ya birî avêtiye çalekê de. Bû zanîn ku ev kesê henê ku jiyê wî 26 salî ye. Wekû ser û sîmahê wî jêk yê mişewih e. Wekû nexweşiyeke dirûnî jî ke hey dûv gotinê mala wan e. Û wextî tu li gel jî diaxivê yê diyar e yê tebîî nîne. Şivê dî em ez û dadwerê vekolînê û li gel rêveberê nehêlina gunehbariya û li gel jimareyeke zora efser û karmendê me em birine cihê rûydanê bi şev em birine cihê rûydanê birine wî xanî birine wê avê de û ava tê de xendiqandî û ew laşê wê ew edrê avê tiyê em birine wê dirkê belê mixabnî ve leşê wê nemabû li wê dirkê tenê pirça wê mabî û hindek qetê leşê wê mabûn û berî du roja jik qetekî pêwê hatibî dîtinê her li wê deverê her li wê menteqê û ew jikê hatiye rewandenkirinê bo pizîşkî dat. Dihêta zanîn ev gencê tawanbar beriya nûke li bazarê pêşangehên kirîn û firotina otombêla karê bûyaxkirina pêlava dikir û jiyê wî 26 sal in û xelkê gundê Beraşê ye û lêkolîn li ser tawanê di gel de berdewam e. Beyar Amêdî, Badînan Sat, Duhok.